گوندê Elî Bedran devera aliyan dikeve. Navê gund hatiye ji navê Elî û xwişka wî yan xweha wî Bedrê yên gora wan li goristana gund dikeve û gund naskiriye jî bi darek tuwa gelekî mezin. Gundê Elî Bedran gundekî kevnar e, li bakurê Rojavayê Çilagê dikeve bi 20 kîlometran û bi 24 kîlometr li bakurê Rojhilatê Tirbespiyê dikeve. Li xwarî goristanê kaniyek heye û gund dihat naskirin bi rezên tirî û bistanên mêwa ji sêv û hirme û xox û hejîr û mişmişan yên ku li dora çem şîn dibûn. Piraniya malbatên gund ji nasnaman Sûrî hatin bidûrxistin û erd û zemîna wan ji wan hatin stendin. Ji ber vê yekê gelek koçber bûn bi alî Şam û bajarên din û di rewşa Sûrî ya dawî de dîsa gelek ji gund bar kirin û berê xwe dan deverên din, çê di hundirê Sûrî de û çê ji derva Sûrî. Elî Bedran nêzîkî pêncî malî yan xanî lê hene û neşteciyên gund nêzîkî 500 kesî bûn û di van salê dawî de mane nêzîkî 300 kesî. Bixwe ev agahî li ser gund ji hêla parêzer Mahmûd Umar û Lorîn Elxelef gihiştin me û ez bi dengê xwe dibêjim. Ez Elî Abdullah Kolo, spas ji we re.